Li Amedê du mamosteyên matematîkê Dilawer Zaraq û Mem Wenda yekemîn ferhenga termên matematîka Kurdî derxistin. Her du mamoste jî di wê baweriyê de ne ku mantıqa zimanê Kurdî ya matematîkê ne kemî zimanên pêşketîne. Ji ber ku li Tirkiyeyê hêj perwerdehiya bi zimanê Kurdî qedexeye, mamoste dixwazin ev pirtûk ji bo pêşeroja Kurdî bibe bingehek. Em dikaribêjin ji kesan bêtir xebat dikar ji vêya Sûdê werbigire ji ber ku ev ferhengek terminolojîk e. Heke yek bixwaze em bêjin berhemek dersdayînê amade bike ya jî em bêjin xwendekarek bixwaze li ser bixebite dikar ji wê terminolojiyê îstîfade bike û dokümantên ya jî em bêjin materyalên nû ji bo dersê ji bo perwerdehiyê ava bikin. Weşanger jî dibêjin bi hezaran mamosteyên Kurd ku matematîkê bi tirkî zarokan dikin, dikarin ji vê ferhengê sûd werbigirin. Ji ber ku ev ferhenga ne tenê bi Kurdî, İngilîzî û Tirkî û Almanî û Fransîyê jî di ber zimanên dinê jî. Yani hem biraderên ku zimanê wanî biyanî jî hebe wê karibin hin rexneyê xwe jî bikin, hin tişna lêzê de bikin û hin gelek tişta jî fêr bibin. Beilimin yani. Ji bo wê jî yani mamosteyên matematîkê re veya şîr û şekirê yani. Di ferhengê de wateya heman peyvan digel Kurdî bi Fransî, İngilîzî, Almanî û Tirkî jî heye. Ferheng ji sêsî du hefte û çar rûpelan pêk tê. Hem weşanger hem jî mamoste hêvî dikin ku ev pirtûk di pêşerojê de bibe bingeha matematîka Kurdî. Gönül Morkoç, Rûdao, Amedê.